Belê temaşevanên hêja bû gengeşekirina mijara Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan a niha ji Elmanya endama rêxistina Yasa Xanim Hena Îbrahîm li gel me ye. Xanim Hela Hena êvara te bi xêr. Êvara we bi xêr. Xanim bi tu bi xêr hatî vê bultenê destpêke ez dixwazim ji te nas bikim li gorî karê te û rewşa Sûriyê bi tevahî tu çawa li rewşa mafê mirovan li Sûriyê dinêrî? Rewşa mafê mirovan li Sûriyê mixabin pir xerab e. Binpêkirina mafê mirovan li Sûriyê ji wê asteya xwe ya ku heta niha dihat naskirin mixabin derketiye. Êdî mesele nema tenê mesela mafê azadiya raman û baweriyê ye, mafê jinê, hilbijartin, mafê çand, kar û xwendinê ye. Êdî Ew mafê binpêkirina mafê mirovan gihiştiye asta tawanên şer. Yanî ji alîkî ve rejîm, ji aliyê din ve jî hin hêzên çekdar yê ku xwe weke opozîsyonê didin naskirin bi wehşiyeteke mezin şerê hev dikin û tiştê xerab ew e ku Ji her du terefên şer sivîl têne kişandin, yanî îşkence, kuştin, destdirêjkirina jinan, hejmara girtî û penaberan roj bi roj zêdetir dibe. Mixabin. Belê xanim Hena te gotina rejîmê kir di gotinên xwe de ez dixwazim li ser vê babetê ji te bipirsim. Tenê rejîma Sûrî gunehkar e ku ew mafê merovan li dijî mafê merovan topbaran û kuştinê dike. Lê di nerîna te de irf û edet û ol jî roleke mezin di vê warê de dileyzin. Yanî ol û irf û adet her dem ketine xizmeta rejîmê de. Ez nabêm ol û adet bi xwe sedem in lê Bikaranîna wan li gorî berjewendiyên rejîm û sîstema desthilatdar hiştin ku ew bibin sedem. Yanî em dizanin ku ol her dem li gorî berjewendiyên siyasî û li gorî hin kesan hatiye înterpretekirin, li gorî xwediyên hinek fikran û Yê ku ol û adet jî, yê ku urf û adet jî çêkirine nifşên me yê kevn in, bav û kal in. Em dizanin ku nifşê me yê nû jî dikare urf û adetê xwe li gorî xwe nû bike eger rê li ber were vekirin û vekirina rê jî herdem di destê sîstema siyasî de ye. Belê xanim Hena li deverên em herin Li ser deverên kurdî li hundirî Sûriyê em biaxivin biçekî. Li deverên kurdî li Sûriyê li aliyekî şer û topbaran û li aliyekî din jî girtin û revandin. Çi kar dibe were kirin ta ku mafê merovan were parastin bi taybet di hundirî deverên kurdî li Sûriyê de? Yanî ez dikarim vê nabêjim helbet muqarene nayê kirin di navbera herêma kurdî li Sûriye û herêmên din. Li herêmê kurdî binpêkirina mafê mirovan hene lê negihaye asteya tawanên şer weke li herêmên din yê Sûriyê. Helbet ez dikarim weke jineke kurd bêjim ku bi yekîtiya siyasî dikare bibe sedem ji başkirina mafê mirovan. Lê weke endama yasa dikarim vê bêjim ku yasa herdem hewl daye ku têkiliyan çêbike û têkilî jî danîne bi dezgeh û rêxistinan re û herwiha bi aliyên siyasî li herêma li herêmên kurdî bi îdareya xweser jî têkilî çêkirine ji bo başkirina mafê mirovan. Min dixwest ez li ser vê yekê jî ji te nas bikim. Hûn wek wek yasa saziyek di mafê merovan de kar dike. We çi ji bo mafê merovan li deverên kurdî li Sûriyê we çi amade kirî, çi planên we hene ango we çi ji wan re pêşkêş kirî? Belê. Heta niha niha projeyek me dimeşe ew jî workshop tên çêkirin ji bo başkirina rewşa yasayî li herêmên Kurdistanê. Belê. Ew workshop jî bi gelek parêzer û qadî yên herêmên Kurdî hem ji Kurda hem ji kêmnetewên din yê li herêmê Kurdî pêk tên. Ji wana kir workshop tên çêkirin. Li Erbîlê û li li Adana li li Tirkiyê ji wan re tên çêkirin. Ji aliyekê din ve jî berî demekî kurt em li Jinêv bûn. Li wê derê jî me têkilî bi Cinêva Kol re danîn. Ji bo ku ew jî di riya xwe re têkiliyê bi îdara xweser re li herêma Kurdî deyne da ji bo başkirina mafê mirovan bi kêmasî di warê leşkerî de. Belê zor spas xanim Hena Îbrahîm ku tu ji Elmanyayê bi me re bû dem baş.